Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Azze ve Celle suretê Nehl de dibe wasbir ve ma sabruke illa billah. Dibe Habibê min sabrê bikşêne. Wê Xwedê Teala di sabrê de alîkariyê bi te re bike. Ji xwe alîkarî bi Xwedê ya. Got Xwedê alîkariyê bi te re neke, tu nikarê sabir jî bike. Wextê musîbet bela têne serê însan, sabirkirin zehf zor e. Pîrekê zaroka xwe xeyîb kir, Pêxemberê me aleyhisselam ber de derbas bû, got hermet, got sabrê bikişêne. Got ka ev bela hatiye serê te. Got lawkê min miriye, ez ê çawa sabrê kişênim? Pêxemberê me aleyhisselam dev jê berda wê bi huzna wê re bi tenê hişt û derbas bû çû. Hineka jê re got mezê ev pêxemberê Xwedê bû. Te çawa li qarşê wî lo xeber da? Pîrek hate mala pêxemberê me aleyhisselam got ya Resulallah got ez ê sabir kim. Pêxemberê me aleyhisselam got es sabru inde sadmetil ula. Got sabir di wê kêlîka got hatiye serê te. Wê kêlîka bela hate serê te, tu wê kêlîkê karibê xwe bigirê. Mesela carna li mehelê du zarok lev dixin, tê mêzênê bav wextê go bihîst gola lawkê wî lêdan xwariye, tê mêzênê çû olayî ke mezin derxist. Mesela qarşî teref çi kir, derb kir, veya wî kuşt, veya musîbetek çêkir, dû re poşman jî dibe ama ji bo got serî de sabir nekir, bû sebebê felaketê. Çunku du zaroka lev xist, nayê mana got herê bavê wî kurkî, birayê wî kurkî veya işte xalê wî kurkî, amê wî kurkî bikujê. Gerek te hinekî sabir kirbana, te meyzandbana, ka suncê lawkê te ye an sunceyekî dî ye. Yani gerek pêşî te araştırmış kirbana, te pêşî di aqlê xwe de tefekkur kirbana, te sabir kişandbana, ew musîbeta mezin belkî çê nedibû. Ji Xwedê Azze ve Celle tewsiya sabrê li Pêxemberê me aleyhisselam dike, dibe wela tehzen aleyhim. Ê malum e Pêxemberê me aleyhisselam mücadela xwe wextê dimeşan, kafira daîma baskî mücadele li Musulmana dikir. Di herba Uhudê de apê wî Hezretî Hemza şehîd kirin, Mus'ab bin Umeyr şehîd kirin, Musulman gelek şehîd kirin, kafira dinanê Pêxemberê me şehîd kirin, şikandin, zirh li rûyê Pêxemberê me xistin, ev derê wî birîndar kirin. Yanî müşrika çi kir? Eziyet Pêxemberê me aleyhisselam û sahabiya kir. Xwedê Teala got wela tehzen aleyhim, got ew însanê di herba Uhudê de şehîd ketine, ew gihana Rabbê xwe. Erê li ber çava musîbeteke, erê eva însana rehmet kiriye hatine kuştin, ama evana şehîdin, vana di riya Xwedê de şehîd bûne. Xwedê Teala got ser wan mehzûn nebe. Got Xwedê Teala ciyê wan kiriye cennet. Wela teku fî deyqin mîmma yemkurûn, Xwedê Teala got dev ji wa gotinê müşrika jî berda. Got bera sînga te teng nebe, bera tu yanî kederê ji xwe re çê neka, ji te re dibe tu şairî, tu dibe tu mecnûnî haşa, dibe tu sihîrbazî, ev gotinê wan ne rast in. Ji vêna mehzûn nebe û bera sînga te jî daralmîş nebe. Çünkü gerek tu di vir de sabir bikî. Xwedê Teala dibe inna Allaha ma'allezîne tteqew wellezîne hum muhsinûn. Xwedê Teala bi însanê teqwalî re ya. Ew însanê hafza xweş guneha dike. Hafza xweş heramiyê dike, ha ew însan teqwalî ya. Yekî emrê Xwedê bêne cî û nehyê Xwedê jî red bike, yanî emrê bil ma'ruf nehyê anil münker xwe de tetbîq bike, tiştê baş bike û xweş tiştê xerab muhafaza bike, ha ew însan însanê teqwalî ya. Ê goş Xwedê tirsê ew a. Yoksa ez Xwedê tirsim na. Ê goş Xwedê tirsê, ê go emrê Xwedê bi cî tênê û xweş heramiya jî dûr dike. Wellezîne hum muhsinûn û însanê qenc, ê baş. Ê ku daîma wilo ehlaqê wa xweş e, ê ku daîma qenc in, sifra wa li erdê ye, ehlaqê wa xweş e, ji însana re baş in, yanî însanekî baş bê û teqwalî bê, Xwedê Teala dibêje ez alîkarê te me. Ez ê daîma alîkariya te kim. Demek kî însanê musulman gereke çi bê? Sabirlî bê, sebrê bikişênê. Pêxemberê me aleyhîsselam jî di hedîseke xwe de dibe însanekî ku têkeve nava însana. Tu di mehelê de mala te mala însana ve ya. Ê eziyeta wî cîranî digihê te, siqintiya wî cîranî digihê te. Ya mesela tu li çarçiyê dikanekê divekê, tu îşekî divekê, însan çin û tên, tê mêzêne siqintî ji te re çêkirin veya te siq yanî çêbû, siqintî çêbûn. Pêxemberê me aleyhisselam bi ev musulmanê ku di nava musulmana de ya û bi însana re alişverişê dike û îş û kar dike, ji wî musulmanê ku bi tenê dikeve maxarekê de, Dibê ne eleqê min ji însana heye û ne ber eleqê însana ji min hebe. Hîç xwe tevlî kesekî nake. Pêxemberê me aleyhisselam dibê xêra wî yê ku tevlî însana dibê xêra wî bêhtir e. Çimku xeyrun nas men yenfe'un nas. Însanê baş kî ne? Însanê ku ji însana re feydelî ne. Tabî wextê tu însana pev re ya şemîş bibin dibê însanın olduğu yerde sorun da olur. İnsanın yaşadığı yerde sorun bitmez. Cihê ku însan lê bicivin li wê de ille sorunek çêbe. Tê mêzên ew de lewitî, tê mêzên yekî dengê xwe bilind kir, tê mêzên yekî xebereke nexweş got, yanî gereke tu çi bikê tu tehemulê bikê, tu sebrê bikê. Her tişt yekî ku xeta kir got tu derbeke serî wî xê, ev dinya nameşê. Gereke tu çi bê? Tu daîma sebrê bikişênê, tu zanibê ku mukafata te li ba Xwedê mezin a. Pêxemberê me aleyhîsselam wextê li Mekkehê bû, muşrika tehde û eziyet li misilmana dikir, Xebbab bîn Eret demircî bû. Xwediyê wî hate balê got tu misilman bûye? Got erê. Dibê raşt e ew wî demirî û wilo ew demirê sor di pişta wî de sar kir. Yanî wilo li pişta wî vekir, pişta wî vekir wî dax dida. Ew qasî îşkenceke nexweş li Xebab kir. Xebab hate ba Pêxemberê me aleyhisselam û ya Resûlallah got Pêxemberê Xwedêyî ev mişik tehde û eziyetê li me dikin, em hew îdare dikin. De ka duakê ji me re bike, nifirekê li van muşrika bike, ber Xwedê wa helak ke. Lê Pêxemberê me aleyhisselam got ya Xebbab, got hûn zehf ecêle dikin. Got mêzê, got beriya we hinek însan hatin û bahwerî bi Xwedê anîn, îman bi Xwedê anîn, Kafira çiqûr çêkirin û wa xistine çiqûra de û birek anîn bi birekê serê wa xistin ji serê wa heta gorê xwarê kirine di qat. Wa parçe parçe dikirin birekê. Tê dibe testere. Bi testerê kör testereyle wa çi dikirin wa parçe parçe dikirin wa însana dîse çi dikir sebir dikir. Hinek însan Wa dixistine îşkencê de ev şeyê demir çêdikirin, laşê wa pê şet kirin. Xwînê di laşê wa de tavêt, hastûyê wa hûr hûr dikirin bi wî şeyî, dîse jî çi dikirin, sebir dikirin. Ema hûn hindik sebir dikin. Wellahî dibê eger hûn sebir bikin, rojekê ji Yemenê ji Sen'ayê heta Hadramewtê Wê musulman li kerê xwe, li hespê xwe, li deveyê xwe siwar bin, wê di wa de re çin û ên, kesek nikare deykê wa. Sadece tirsa Xwedê wê di qelbê wa de bê, ema ji ti însana natirsin. Hewqasî wê îslam pêş kevê, wê ozgurleşmîş bê, nema kes karê te'dê li musulmana bikê. Hewqasî wê îslam pêş kevê, Pêxemberê me aleyhisselam mucîzekê ji Xebbab re dibêje. Yanî dibê erê vêga em tengayiyê de ne, ema wê Xwedê Teala alîkariya me kê, wê îslam fera bê, fera bê, fera bê, ji bo wî misilmantiyê kes nema karê li me xê. Vêje ji ber wilo gelî misilmana, însanê misilman gereke çi bê sebirlî bê. Wextê sebrê bikişênê ew însan wê bê muhîbbê Xwedê. Xwedê Teala hij însanê sebirker dike. Gerek e însanê Musulman daîma sebirlî bê, sebrê bikişênê, Xwedê Teala me bigerêne ji wa însanê ku li ser musîbeta sebir dike, li ser îbadetê sebir dike, Xwedê Teala me bigerêne ji wa însana, Xwedê Teala dîn û dinya me xweş bike, hefza me bike ji agirê cehenemê, Xwedê Teala me û zurriyeta me bigerêne ebd ji xwe re. Xwedê Teala me bixe ebd ji xwe re û me ser riya Ihdîne Sîratel Musteqîm bide meşandin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahî ve Berekatuhu.